Cih senterê Şêladizê ye. Dem dehê spêdê ye. Her bêhnekê gera êkî ye bi dûrbînê seh biket. Hemî temaşeyî wê rêkê dikin ya ku supayê Tirkiya berî sê rojan îna serê çiyayê Kurejalî li hindavî wan. Çawa îna ye? Bi çi şêwaz? Kes ji wan nizanît. Îhtimalen eval serê Mam Reşa mekaynêt xwe bi teyarayê tîne. Bes hesab gotêt xelkî li menteqa Rêkaniya û heta digehîte ya Nêrweya û tête gundê Tifela û tête miqabilî gundê Hêtîtê li pişt çiyay dê zivrên hêne Hêtîtê. Ji destpêka operasyona Penceqifil ya Sopayê Tirkiya li dijî PKK'ê ya bihara ev sale, Tirkiya kar li ser çar rêyan bo nava axa Herêma Kurdistanê dikir. Yek ji wan rêyan ji Çelê dest pê dikir heta dihate devera Nêrwe û Rêkan, ji wêrê ser dikevîte dereca Hêtût li serê çiyayê Kurejarî û berdewam dibît heta digehîte Gopîtka Mamreşa ku dirêjayiya wê nêzîkî 30 kîlometra ye. Ev cihê eslê ev e dûmahiya avedaniyê ya malên nahiya Şêladizê. Xelkê Şêladizê dibêjîtin her kesekê nêzîkî serê vî girî jî bitin, metirsiyeka rasterast ser jiyana wî dirust bîtin. Ji ber ku nizanin ka dê top yan jî mûşekek vê kevîtin. Li vî cihê eslê berdewam serê çiyayê Mam Reşa dengê bihîstina karkirina amîrên çêkirina rêya yên Supayê Tirkiya dêtin. Wekû xelk dibêjîtin bingeh danayne zincîra çiyayê Kurejarî hemiyê herş serê Kupka Mam Reşa heta hindavî dereca Hêtûtê. Navçedariya Şêladizê ya ku rûberê wê 956 kîlometrên duca, akinciyên wê pitirî 45,000 kesan in, ji layê başûrî dabirayne. Her çende 92 gund ser bi Şêladizê ne, lê tenê heft avedan in. Amajeyên xirab in ku hêzên Tirkiye êdî dê li van deverê tenê cêgîr bin ku înana cadeyan e we çav xelkê Şêladizê û nahiya Dêrelûkê aliyatê tiwa û trombêlê tiwa li serê çiyayê bêjin Mam Reşa ku bêjin sêlsila çiyayê Metîna dibînin ev e. Ev henê wê mesecê digehînin ku êdî hêzên Tirkiye dê li van deverê tenê cêgîr bin we hetmen yanî pitir dê metirsî we Karîgeriyeka xirab dê li wê deverê dirust bîtin we pitir dê kartêkirinê li xelkê wê deverê ke çunke ji bîr nekeyin ew xelkê ku li wê hewzê yan li wê mişarê jiyanê diketin bêjin nêzîkî 70 bo 80,000 kesan e. Dumayî bingehê sopayê Tirkiya li nav axa Herêma Kurdistanê, li serê Kurejariyeyê ku 2000 metran ji royê deryayî bilind. Hosa, kontrol li ser mişara di navbera her du çiyayên Gare û Metînî de hatiye kirin. Heyder Doskî Rûdaw, Nahiya Şêladizê.